Wekî her kes dizane sibe sala 2025an êdî bi dawî dibe. Di saet 12 êvarê de em ê gavekê bavêjin 2026. Lê belê ji bo ku ev roj bi rengekî ewle derbas bibin, xelk bi kêf û xweşî derbasî salek din bibin û bi şahiyan, bi pîrozbahiyan gava bavêjin sala dinê, îro roj hindek hene ku ji bo ewlekariya me tim şiyar in li ser darê nigan in. Hêzên asayîşê ango hêzên ewlekariya hundirîn her van rojan di nava tevgerê de ne, li hemû kolanan, li taxan bi cî bûne da ku ev roj bi rengekî ewle derbas bibin. Ew dibêjin armanca wan pêkanîna ewlehiya heremê ye da ku gel bi kêfxweşî rojê xwe derbas bike. Em Hêzê Ewlekariya Hundirîn li bajarê Qamişlo ne. Ji xwe wek heval zanin û dibînin jî hevalên me bi erka xwe radibin. Ev heftîk heye ne deh roj ji xwe em di istinfara sersala nû de ne ji bo haziriyê him parastin. Hevalê me şev û ro dikin yek ser piyan in him di sermê de him di berfê de him parastin e him teftîşa ereba ye ji bo parastina vî bajarî bi giştî ye. Ne tenê hewaciz ne tenê rê çi sazî çi cê meselen bê xwestin kenîse bi camî bi ku jî bê xwestin heval rastî bi erka xwe radibin him parastinê dikin. Ev parastin jî ji me her kesî tê xwestin ji bo emniyetê parastina çi kesê ku bi temenê xwe mezin biçûk ji hemû mukewenata ti ferqî tune ji xwe ji mesela em bêjin vê dekê em em band kirin bi yekîtiyê bi aşîtî her tim jî wê armanca me serkeftin e. Ji bo sersala nû a 2026 a em vê sersala nû jî em pîroz dikin destpêkê Rêber Apo. Wek ewlekariya hundirîn e em ji daketine istinfara sersalê ji bo vê sala nû li hemî miletê xwe pîroz dikin. Em jî wek erkê me asayîş dikeve ser milê me em daketinê istinfarê ne ji bo sersalê tenê em hemî wexta de istinfarê ji bo miletê me di amanekê de jiyan bike di istiqrarekê de ji bo karibin kêf û xweşî her munasebê xwe derbas bikin. Wek hûn zanin jî sibe sersal e em ê têkevin sala nûh de. Sala nûh de em xwazin kêf û xweşî ser miletê me bi giştî derbas bibe. Em parastina xwe him pirtir xurt dikin ji bo miletê me nekevin ti zehmetiyê, ti teqîn çênebe, ti astengî çênebe di milê milet de em wek em parastina xwe dikin ne bes milê ereba wan de tenê em hewacizê xwe jî pir giringiyê didênê di merselê teqîna wan de çênebe di milê camiya de ji bo miletek salek nuh bi kêf û xweşî derbas bike ev sala çû di zehmetî de derbas kirin sala nuh sala xweşiyê be sala kêfiyê be. Ser milet hemî de û em jî vê sala nuh de li Serok Apo pîroz dikin, em li hemî quwetê xwe pîroz dikin, em malbatên şehîda pîroz dikin. Xwe niha karê me em di istinfarê de ne ji bo emn û eman û selamet derbas be ser miletê me. Ji xwe karê me jî niha 24 saeta ye li nav taxa ye.